Radyoya Dengê Aştiyê li qeza Hemdaniyê dihête pexşkirin bi zimanê Siryanî. Ev radyoye çendîn bernaman bi xwe vedigirîtin wekû bernamên siyasî û civakî û aborî. Ev ê radyoyê çendîn mesîhiyên deşta Mosilê bi xwe ve girê dayne û rojane xelk gazindên xwe digehînê û di heman dem de take dezgehe li Mosilê bi zimanê Siryanî bernamên xwe pexiş diket. Lewma karmendên ev ê radyoyê giringiyê dene bernamên li ser aştiyê û pêkve jiyanê. إذاعة صوت السلام كانت المتنفس الوحيد تقريبا. Radyoya Dengê Aştiyê take dergehe li vê deverê. Da ku peyamên cîhanê bigihînte xelkî û dengê azadiyê li vê deverê belav ket. Mebesta min deşta Mûsil e. الإذاعة الوحيدة اللي Ev e take radyoya li Qerqoşê bi zimanê Siryanî bernameyên xwe pexş dike. Em wisa dibînîn xelk gelek bi me ve girêdayî ne û peywendiyan dikin. Em jî li ser cada dengê wan digirîn da bizanîn ka giriftên wan çi ne. الناس حتى نشوف معاناتهم. Bêguman koçkirina Mesîhiyan bo dervey welatî û taybet li sala 2014 de bandoreka berçav hebûye. Lewma Radyoya Dengê Aştiyê jî çendîn karmendên wê niha li dervey welatî ne û rêveberê radyoya navhatî dibêjît em gelek giringiyê deyne wê çendê ku xelkî han deyn welatê xwe bi cih nehêlin. حقيقة من بداية الإذاعة. Bi rastî her ji destpêka ev vê radyoyê li sala 2005 û heta niha em bernamên wesa pexş dikeyn ku kesatiya mirovan ava dikeyn û êmnahiya derûniyê mirovan durist dikeyn da ku piştevanek bîtin ku welatê xwe bi cih nehêlitin û vegeriyana pexşê ev vê radyoyê bandoreka berçav li xelkê kiriye ku hest bi aramiyê bikin. أنه الناس يحسون أكثر بالأمان. Li sala 2005 de Radyoya Dengê Aştiyê hatiye damezrandin û li sala 2014 de kel û pelên ev ê radyoyê hatine talankirin ji bal çekdarên Daiş ve. Ev e mawê kêmtir ji du meha ye carek din pexşê xwe dest pê kiriye. Kawa Umer Dengê Amerîka, Deşta Mosil.